çiman li vê derê ne nêrînên xwe li ser îrotkarî bi me re parve bikî. Em ji bo roja yekê Gulanê roja ketkarê ê ciyanê em pîroz dikin. Ji bo ketkaran, ji bo sistemê, ji bo vê sistema dagirker em li qarşiwan sekina me ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê em hatine qadê. Em yekê Gulanê ji hemû welatê welatê xwe em îşa pîroz dikin. Serkeftin ji me hemûya re. Gelek spas dikim. Tu xebatkarê înşatê? Ez xebatkarim. Hûn çend saet dixebitin şertê wê xebatên çawan e? Rojê 8 saet em dixebitin. Rojê 8 saet. Pênc roj em dixebitin. Heftê 40 saet dike. Yani em jî dixwazin hinkî saetê me hinkî kêm bibin. Wek Ewropa hinkî ji hevalar dem bimîne. Demma em bivêjin heval kanibî jêla çandê, jêla dîrokê, hinkî bi malbatê xwe re, hinkî ji bo em bivêjin ji dîrokê re, çandê re, hinkî wextê wan bimîne. Dema wan qet namîne ji kar. Yekê Gulanê têkuşîna roja hemû bindestan e. Hûn dizanin qijêk jî di nava alema xwezayê de ajaleke ku herî zêde wek bindestê xwî. Ji ber vê çendê hemû bindest di heman demê de dema serî hildidin wekî qijîka reş lêtin. Yani serhildana we pîroz e. Yekê Gulanê roja ketkaran e, roja karkeran e. Lê divê em vê kedê karî di nava rojê de nefertisînin. Keda herî mezin ziman, çand û nasnameya gelan ya neteweyan ya ku bi 10,000 salan pêk aniye. Keda herî mezin dîsa ewin ku bi milyonan kesan jêra xebat kiriye xwe û xwîna xwe ji bo wê rijandiye. Ji ber wê çendê welat heta ku ket azad nebe azad nabe. Em jî dibêjin divê hemû ketkarên Kurdistanê, hemû ketkarên cîhanê li dor parastina keda xwe bibin yek. Divê em li dijî hemû desthilatdar, mêtînger û dagirkerên bi her awayî têkuşîna xwe li her qadê bimeşînin. Kesên ku li keda xwe xwedî dernekevin, nikarin li tut tiştî xwedî derkevin. Lê xwedî lê derketina keda xwe jî mezinkirina wê, pîrozkirina wê, nixdayîna wê ye û azadkirina hemû jîngeh û wargehên wê ne. Em bihêviya ku her roj bibe têkuşîna roja kedê yekê Gulanê di serî de hemû ketkarên Kurdistanê, hemû têkuşerên azadiyê û li hemû ketkarên cîhanê pîroz dikin. Bi taybetî jî em dibêjin li hemû ziman parêzên Kurd pîroz be ji ber ku ziman keda herî dîrokî, herî bêhempa, herî xweser, herî resen û herî bê navber ya mirovahiyê ye. Gelek spas dikim. İro yekê Gulanê ye. Yekê Gulanê ji bo katkara, ji bo bindesta rojek bi rûmet e. Gerek xebatkarên cîhanê, xebatkarên Kurd, xebatkarên Tirk ê gel li cem hev bi hev re Sumriya ku li ser wan e û ber xwe bidin tekoşînekî bimeşînin. Îro însanetî li bin piya ye. Em zanin ku gelek feqîrî heye. Însanê me gelek bin ketine. Ji ber vê yekê jî göreva me teva em bi hev re vê roja tarî bibin ewkê pêvajoyekî baş û îro deraqî aşitiyê da jî filîzê nû ew dikin. Wê yekê jî gerek ketkar û ewkê xebatkarê cîhanê bi hev rabin, dest bidin hev ji bo aşîtikî rûmet û ji bo serkevin em tev hev ra tekoşînê bidin. Spas. Spas dikim em jî. Ez serî da îro yekê Gulanê roja ketkaran e
کتکار از جزنا کتکار همیال چار پرچه کردستان لهمیا پیروز دکم وەکی ژنێکێ پێشی ئەس خوازم زیاتر ژن ببدم لە بوان قەداش بەرکو کەت نەتەنێ وەکەم دەبێژن وەک پال ببێ وەک جۆت ببێ یانجی وەکەم لە فابریکا بخەبتن ژن هەریکەتکار ئەون خەنجی نەتەنێ ژن ئەس دەبێژم بچێکی چاوێ مندا من دخواست زیاتر کەس قادەبانە لە باژارێکی وەکی دیار بکر وەکی ئامێدێ زیاتر کەس هەبانە خەنجی ویا بۆ من تشتێکی پرگرنگێک و بچکیژی ببێ لە یەکێک گولانێ وەک ڕۆژێکی بەتلاندن نینە لێ ڕۆژێکی برخوادانێ ئەم ببینن ji bo herkes ku vî rojê bi vî ruhê pîroz dike ez wan ji hemû ketkeran ama bi taybetiyen ku bi vî ruhê berxwedanê vî rojê dibînin ez yekê gulanê pîroz dikim. Ez bawerim yekî gulanê meriv ji ketkarê ku êk dixebitin meriv ji wan bipirse. Eva çend heb kesa min pirsî min got ka ev maxsîm gorkî ji wera çi dibêje. Gorkî yekî gova evê di Tirkiyeyê dixebite patronê ketkarê min got belê ez bûna wî yekî ez bawerim ev ji AKP û bi serî û virdettir yani herkes çi bi destî wî keve şükür hem ji Xwedê re dibêjin ji bo wî yekî ez bawerim ketkarê me jî niha bi vî yekî mêze dikin ji bo wî yekî ketkar ewa ez bawerim berê ku 8 saetî êk heta andiya 8 saetî evê ketkar dizanibin bi çi rengî bi çi bedelî bi çi zehmetî anîbin bişopînin û o bizanibin ji bo wî yekê ew evê keda xwedane ji bo ku îro şehîd ketine ez bawerim ew maxsîm gorkî jî em bi bîr bînin ji bûna ku ew dayîk romana dayîk nivisan dibû em wî jî seba ku bîr bînin ji wî re jî ew nivisa ku anîbû nivisandin û o wî dayîkek pêşkêşa ala kedkara bilind kiribû ji wî re jî silav û rêz dikim ji bo wî yekî ev ketkarê niha ana beşdar bûne em rojan jî pîroz dikim em mêze dikin di qada îstasyonê li qada herî kê di nava siyasetê de dijîn li vê dera dijîn ama tu mêze dikî ketkarê me yê ku hebin henin emrê wan ji pêncî wê de tir daha zêdetir ji bo wî hemû ketkar gere xwe binê çevra derbas bikin yê sendîqayê pêşkêşî dikin gere xwe binê çevra derbas bikin evêk di nava Tirkiyeyê li ser navê ketkar û êk dişixulin li ser navê wan xebatê dikin ew jî gere çevda xwe derbas bikin ji bo ku vî va qada eger wiha kêm tê pîroz kirin em her kesî xwe çevra derbas bikin ji bo vî yekî jî em roja ketkara li we jî pîroz dikin herek kedê mezin aslında rojnamevan didin yani li her cî û li her derî û ew wî ku heq dikin nagirin ji bo wî yekem roja ketkara tîsa jî ketkara pîroz dikin êk keda wan tê da derbas dibe îro li qada îstasyonê li Amedê pîroz dikin û li we jî pîroz be. Hûn ji bo çi vê derêne îro yekê gulanê çi wate nîşan dide ji bo navê? Ji bo ku vî rejîmî biqeda başqa ji bo çişkî direna. Spas. Em bi vê rojanê key kêfxweşên roja îşiyayê rokî xweş e ez ya me ku barêj huzûr were memleketê me yan li tek teraflî na çift teraflî ew e serçava se serara ji bo karker û ketkaran yên rojeke girîng e ji xwe roja wan e em bêjin divê rojê de yani taybetî divê rojê de daxwazê wa gerek her tim bêne ziman û li ser va daxwaza jî gav werin bavêtin yani îro ket awayekî hişkerî dêpin pêkirin yani kesê got mesela bêjin kedê didin dixebitin mafê xwe nastînin yani mafê xwe got dibêjê heq dikin nastînin ji bo wê yani hewce em bêjin li ser vê yekê gav bê avêtin û mafê karkera mavê ketkara werê parastin yani bi vê daxwaziye ez yekê gulanê li hemû ketkar û karkeran pîroz dikim hemû katkerên cihanê gelên cihanê cejna yekê gulanê pîroz dikim ji bo wê yekê ew cejn vesileyekê demokratikek azad civakek azad vesile be civakekê demokratik vesile be Ketkarê îro di vî welatê de ew dibe gelek bindeste va demê va salê demê Dawûda ketkar gelekê keçûnin çünkü ewa çê dibe çünkü biça çê dibe ji ketkar sal têne xwarê
evvezi ketkar hela ekonomi de hele de ne baş yani jibona wa bona mafi xo emiratın alan taxa tamam weka parezera leverin li ser komela kunasın jibuna azadi xus ev roj jibuna keddu o ketkariye rojeka pırvate dare em ji wek منی حقوق دا جبه کو کد دی رو مگم دره کی لقاده بن هم جبونا پاراستنه جبونا ماف و جبونا گل میرو لورن اف روجا که دیروکیه چما جبر کو گلن خبات کار اف روجا گلن خبات کار یا روجا کداوانه کو روجا کو کداوان شیمبر دبه جبر ویجه ایرو هم لورن دسپک امیه که گلانه ما به بانگاوازی آشتی و جواکا دموکراتیک با آوائه کی جوش و مورال ما پیشوازی کرد جبر ویجی ام مورالن ام کیف خوشن کس نکاره مورال ما خراب که کس نکاره کیف خوشی ما خراب که ام دست به که لحمو کدکاران لکارکران یکو بدن خواه دو اخرى یکی گلانه ده دانه عرده و گل می ولاد پاریس گل می آشتی خواست ام یکی گلانه لوان پیروز دکن و ام ده بجم بجی یکی گلانه Cücüne vidara